Hewramî min ji bajarê Tirbespiyê hatibûn Serê Kaniyê ji bona daxuyaniyekê bidin û em vegerin. Ne sileh me re bû, ne deng û tor me re bû. Tiştek me re nebû, em hatibûn daxuyaniyekê bidin vî faşistê Erdogan, wî me dehwa 40 Rojavakê û ne ji Rojava bûa, dewletê Ewropa niha hemû têk de biçûna, niha dehşet hemû bela bibûa. Gelo çi bêbextî bû? Ev çi xiyanet bû? Ev çi xiyaneta Ewropayê bi Rojava dikin, bi Kurdistanê dikin? Faşistê Tirk î faşistî kemarî qirêj berdana ser nav çavê miletê Kurdê. YPG û YPJ milet hemîn in. Neçûna hicûmî dewleta Tirkî nekirina, neçûna welatê Tirka jê nastandina, xwe parêzin. Hêza parastina gel in. Dehwa 40 mekin. Dehwa 40 welatê Kurda kin. Dehwa 40 keç û xortê Kurda kin. Ji 7 salî heta 70 salî heta zarokê pêçekê de dewleta Tirkî dane ber teng û top û bomba. Em ê li dû vê dozê û dehweyê bin em dû welatê xwe ne, dû axa xwe ne, me neçe welatê xelkê ji wan nastandiye. Heta em sax ne bi wan re ne, heta zamana bîna me bi şixulê bi wan re ne. Em natirsin, em ji dewleta Tirk natirsin. Dinya hemî ser wan bê, em natirsin. Ber qerza em, serkeftin ji wan re. Em çûbûne Serê Kaniyê ka miletê Kurd em çûbûn daxuaniyê bidin em sivîl walla tiştek me re bû em çûbûn wilo em çûbûne şarê Erdogan Erdogan bela xwe ji me navekê hê em wê derê daxuaniya xwe dan û hew me dî qezîfê wî hatine me û hemû li derekê herekê ketin bela xwe ji miletê me Kurd navekê ne xityarekî dihêlê ne zaroket pêçekê de dihêlê ne xortekî ne keçikekî dihêlê ne Dêkeke şehîda dihêlê û hemû em şêrvanî me bane. Niha DAIŞ ketibû dewletê Ewropî de hemû qeland bûn, hemû kuştibûn, hemû nehebandibûn. Û serkeftin ji xortê me re ya bayî şer dikin. Em qurbana çavê hemûan e. Daxuyaniyekê ji bo aşîtiyê, ji bo aramiyê, ne ji bo şer û pevçûnê, em çûne li servana sivîl çûna, me lê dît hema eşana î zarok û hawtan hene. Ma dewleta Tirk îro çi ji Rojava dixwaze, çi ji miletê Kurdan, Ereb û Sûryana dixwaze, em ji me dikin, em ji xelka me dikin. Em jî weke xelka dinyayê em aram rajin. Dibêjin dewletê navnetewî, ka dewletê navnetewî em dewlet hebana, hal miletê me Kurd nedihat, miletê me sivîl nedihat. Em bê misalê me weke weke yanî çilo şivên heywana me dikujin, kes nabê vaye heqekî însanekî vî însanî ser vê erdê heye. Dewletê Ewropa li vê pisîkek tê kuştinê dinya li sidê dirabê tehqîqata û tişta dikin. Îro em dibêjin em qebûl nakin, piştî ku dikin pişta me dere em vî tiştî qebûl nakin, em jî nasekin. Ez jî weke dayîka şehîda me. Ez derketim û pişta xwe da mala xwe, ez misteed im qasî dî jî derkevim. Em sanîkê ji mala xwe denasekirin. Em bêjin pişta YPK xwe ye, peja xwe re heta em sax in. Ti car em qebûl nakin, ne zilmê ser Rojava û ne ser miletê Kurd û Ereb û Siryan û her bijî Serok Apo û bijî şehîd namir şehîd nemir.